Dem baş, temaşevanên hêja, îro hefteyê me çileyê pêşin e. Îro rojekî dîrokî ye, roja alaya Netewya Kurdistan e. Ez beriya her tiştî we hemû re dibêjim alaya roja Kurdistanê pîroz be. Wek hemû miletan miletê Kurd jî alaya xwe heye û wê alayê jî remza netewî ye. Yanî alay ne nirxekî navçe, nirxekî herêm, partî û îdeolojî û nirxekî em bêjin gund û bajar e. Ev nirxekî netewî ye. Yanî nirxekî netewî ala Kurdistan wek miletê miletê ala miletê nirxekî netewî ye. Milet bê al al bê milet nabe. Ji ber ku hemû eger ku tu li dinyayê em binêrin dema ku em teştekî bibînin an em balyozxanekî bibînin em nikarin bizanin kîjan welat e. Eger ku em dinêrin ala wî li wê em fam dikin ku ev filan kes ev malê wî miletî ye. Ji bo wê ji ber ku Kurdistan bindest e Li wek miletekî ne azad e, ala wan jî salan bi salan qedexe bûye. Ji xwe miletê bindest nikare bê azad nebe, ala wî jî ne azad e. Lê îro îro em dixwazin dîsa li ser erdê bibînin kî Kurdistanê cîkî de, parçeyê Kurdistanê başûrê de ala Kurdistanê bi azadî bilind e. Ev jî ji bo me tiştek gelekî giring e. Lê em îro ser roja Alayê Kurdistanê rawestin. Lê mêvanê me heye, mêvanê me nivîskarê hêja Şîlan Yaşar e. Em tev li Şîlan Yaşar li ser vê rojê daxifin. Giringiya vê rojê çi ye û çawa peyda bû û bi rastî al bi xwe çi ye? Giringiya roja ala netewî çi ye? Em ser vê radiwesin. Ez dê mêvanê xwe re bêjim tu xêr hatî. Şîlan xanim tu xêr hatî. Spas bijît. Gelek spas dikim ji bo beşdariya we ji ber ku me xwest ku yanî ji îro roj viya jî bêjim gelek kurd çine kurd ji roja ala netewî rojê xwe re pîroz nakin ev jî tiştekî ji bo me tiştekî kemasî ye divê her tişt bi roja xwe re pîroz be. Ala netewî roja ala netewî îro ye hefteyê vê me ye îro ye. Yanî mesela hinek kes sê hefte pêş pîroz dikin çend kes hinek kes dereng pîroz dikin. Yani ev jî daxwaza wan lê ez bixwen bixwen rast nabînim her tişt bi wextê xwe de. Îro ji bo vê roja ala netewî ye û roja ala netewî ve jî pîroz dikim Şîlankan. Pirsa min ev e. Yani em bêjin giringiya roja ala netewî çi ye û li roja ala netewî li ku hatiye afirandin? Dîroka wî çi ye? Dikare hinkî behsa wê bike. Spas. Û roja ala rengîn jî hemû Kurda re pîroz be. Û ev roja ev roja muhîm giring davetê Welat TV bûm zor şad bûm. Gelek spas. Ev jî spas dikim. Bu Kurdan ev xelkê bindestî taybetî zîyatir giringtir e. Ber vî her sal ev parlamenteyê parlamenteyê Başûr ev qebûl kirine ev em roje bi rastî bo Kurdan gelek muhîm e û her hevcê hevcê heye ki ev sinûrê Kurdan dîsa diyar bikin ke dijmin eve bizane. Çunkî zor zor müdahale dikin. Zor çend milyar dolar didin ke ev alayê Kurdî tek yani xirab bikin û vaz li ev ala berdin. Yani zor zor giring e bi rastî. Çünkü insan reng û rengen spî, zer, çermi sor, reş insan cuda cuda ne. Yani insan heft rengî ji vek civak beş beş in. İnsanan di nav civakê de hatine ber hatine berhev bi hindî nîşan e. Ber vî ala wekî derve gelek muhîm e. Ev hebûn hebûnî. Millet e. Û dûr ve diyar dike ku ev civek e, em civek in. Belê. Roja yekem jiyana civekê de însan li derve de li dinyayê xwe nas dikin yanî xwe pênaskirin. Yani ev wisa qebûl kirine. Yani Selahattin Eyübî jî alayê van îca bû. Yani qismek dibêjin ev alayê Kurdî wextê ev împaratorê Kurdî hatine. Yani ewan jî xwe yan be hîn nîşan didan. Ber vê ala bûye bûye nîşana xwe li civakî gelek muhîm e. Û Şirakal ez bibore rast e yani muhime giring e yani eger ku al nebe bi leşî remza netewî jî çênabe yani tune al remza netewî ye ey netewî ye yani dema ku hin behsa al kir hemû millet tê hesibandin ne mesela em bêjin partîkî an jî navçekî tê hesibandin. Yani ev ne malê falan partiye an ê hikûmete an ê partîkî îdeolojiye. Al malê hemû milete ne. Yani çep e, rast e, sosyalist a, sosyalist û liberal û demokrat û çi dibe bila bibe al yani malê hemûyan ji bo wekî ev nirxekî netewî ye. Ne nirxekî navçeya netewî. Min xwest te re bipirsim roja ala netewî li Kurdistan an jî ala netewî li kengê li ku derê cara yekem hatiye afirandin û bi çi sedemî kîjan hewldanê hatine afirandin kerema kerema xwe bibir. 1919 li Îstanbul Li Îstanbul ev Kurdistan ev teşkîl ev cemiyetê hîn Kurdan ev qete alayê Kurdan ev kirîbûn resm kirîbûn bes ev hatine şerît şerîte van ne ev bû Şerîte van li jor dest pê dikir. Belê. Û 1920 ev teva bûbû û 22 ya li Erzurum ev kongreyê Kurdan li Erzurum 22 qebûl kirin. Û paşê ev zulm û kemalîzmên û ev hînê dizane ev Rewşenbîrî Kurd zor gelek zext bin zext bûn. Yani bi bora biryara ala Kurdistan hezar Resul bîstan de hatiye qebûl kirin. 1919 dest pê kiribûn ser mes mes ev resim kiribûn. Belê. Û 1920 ew xilas kirin û tava bûbû. Nava nava vî ber vê Kurdistan Tealî Cemiyetê tu tu niyazê te heye Kurdistan ew kete az ala pêwîst e. Ew kete tu tu niyazê te nabeke bêje Kurdistan. Belê, belê. Ala lazim e, ziman lazim e, axê te lazim e ke bibe netewî. Belê, belê. Ber vî zextê Kemalîstan serê ev rewşenbîrê zerîn Bi rastî jî ewa navê ve min nivîsîbû. Ev beşek navê wan Emîn Alî Bedîxan, Kemal Fevzî, Memdûh Selîm wekî ew kesê yanî entelektûrê zêrîn rojan mang yek sal ev hîne resme ev dikin. Resmê alayê Kurdî dikin û her navê min Kurdistan Tealî Cemiyetî bû. Û 21 li Erzurum kongreyê ev kongreyê Erzurum Cemiyetî van. Belê, belê. Pişt qebûl kirin. 22 ya te. Belê, belê, belê. Ayşe 37 ev ev guwara Guwara hîn navê çi bû? Habar. Ev hejmare 11. Belê. Lê ev nivîsî bûn, ev xoy bûn. Ha, hejmara 11 e hawarê ne? E hawarê. Belê, hawarê ya hejmare 11. Nava vî jî ev kirin. Ala rengîn. Ala rengîn. Ev navê Yani hawar cara yekem li hejmara xwe 11 de li wir nivîsandiye ne? Nivîsîbû, evan jî qebûl kiribûn û nava vî ala rengîn. Ev navê xweş, navê xweş jî xoybûn. Kovarê wan Havar derket. Belê, belê, belê. Û paşê ne 27 ev raperînê Agirî û li ev hikûmet qonaxê hikûmet hemû hikûmet û çiyayê Agirî jî dalikandin. Yani bi alayê ala rengîn li çiyayê Agirî jî bilind bû. Belê. Û paşê ev zextê Kemalîstan ev tiştane beşek dikevin li hîn zindan û îşkence û ev tiştane beşekî jî ev kete diçin Mehabat. Ev kete ev komarê Mehabat durist dibe û didin Qazî Muhammed. Ev alayê Îstanbul Çêkiribûn, ava kiribûn, ev birin Mahabad, Komarê Mahabad. Û kîngê ev 46 ke ev hîn Gazî Muhammed pêşî teslîm bûyîn, ev dide Mela Mistefa Berzanî û dibêje tu carî alayê Kurdistan nexin di erdê. Û teslîmî Mela Mistefa dike. Belê. Paşê 57 li ev KDP'yî Sûriyê evan raperînê van li Qamişlo li Halep li Şamê demonstrasyon yani mîting dikin. Belê. Li mîtingê alayê Kurdî ev ala rengîn bilind dikin. Yanî û li Koçgirî jî ava hîn bû. Her ala rengîn nîşana Kurdan bû. Çünkü bê ala niştiman nabe, organîzasyon û Kurdistan nabe. Her tim her cî qebûl kirin û belav kirin. Heta çar parçe ev Osman Sabrî avan li hîn li Qamişlo li Halepî jî ev ala bilind dikin. Bi rastî ev entelektelê Kurd Kurdistanî bûn. Belê belê. Heta 1919 heta 2002 ya li Parlamentoyê Kurdistan Başûr ava resmi qebûl kirin. Tabii ev şaşî dikin. Heşta hîn şaşî dikin ke Kurd ala rengîn alayê berze malbata Berzaniye. Ev zor şaşe, xelet e. La vana bi zane propaganda dikin şawa ku me got al ne malê malbetekî ye ne jî malê navçekî ye al ê nirxê netewî ye. Lê li vir tiştekî hat pîra min Şîlan Xan. Dinyayê de me tu car nedî ku ev kesî ku yan hemû welatan de ev kesî ku ji xwe re dibêje ez welatperez im hemû xwedî ala xwe ya netewî derketine. Lê welatê me hinkî ecêb e. Welatê me de hinek kes heye vê salên dawiyê de em bêjin 20 sal vê salên dawiyê de li hember ala yekîtî derdikevin. Dibêjin ku qebûl nakin. Bi navê welatpereziyê ala yekîtî qebûl nakin. Li ser vê jî nasekinin dibêjin em dewletbûyîna Kurdistanê jî qebûl nakin. Va tiştê ku ecêb, tiştê ku taybet li welatê me de bûye, ev kesê ku dibêjin jî ji xwe xuya ye. Na pirsa min ji ser ev e. Welatperezî ku xwedî ala xwe ya netewî dernekeve, gelo ew welatperezî ye? Ev çawa welatperezî ye ku xwedî ala xwe dernekeve? Yanî bê al xwedî derketina bê ala netewî welatperezî dibe gelo? Ev mantiqa li ku tê? Çawa dikarin hem dibêjin ez Kurd im, hem nizanim dibêjin ez welatperez im, hem jî ala yekî ala netewî qebûl nakin. Va çi ye? Va çi ecêb e? Şîlan Xan li ku tê? Va mantiq li ku tê? Kerem belê, belê. Wata dijmin çav berdide axê miletekî, qasta vî ne tene kuştina însan e. Dijmin qasta dîrok dike, ziman, çand û ferhengê jî dike. Ber vî dijminên Kurd çand salan, ev 100 salan. Hewl dane ku Kurd ser dîroka xwe nameşe. Her vinda bibe, belav bibe. Û cilen, cilen yanê generasyon Kurda ku ramaren, ramanen yanê Tirkî dibêjin ramanen ew görüş, Jakobinîzm û Kemalîzm gewrebûna bi zane û neze înkar dikin. Yani eveke tu vekî ekol, ekol bûne evan akademiyên heye ke Kurd belav bikin û direkê wan ava bikin. Yani hezaran milyon dolar didin Îran, Türkiye. Ev hîn heye li İstanbul yek senta ye navê çi bû anha naybirim Pierre Nizim Pierre ev yek nivîsker anîbûn para dam hezaran dolar dabûn ke romanî binivîse û rişwet dan yek sent nava vî ye. Pierre bilmem nezan çi ke kitap binivîse. Yek Tirk navê xwe Almanî kiribû roman nivîsî bike bire ev bike prestîj bike. Yani dijmin ev ev qesa masraf dike ki Kurd alayı Kurd, zimanı Kurd, çandı Kurd, ferhengê Kurd xirab bike. Ber vî ev yek ekola akademî van heye. Û tabii tesirê ser siyasetê siyaset heye. Mesela dibêje kabra dibêje ez felsefe hatim kiribin. Felsefeyê taze. Ev tarihê Kurdan tarihê Kurdan dixwaze bigorine. Yani alayê Kurdî her navê Kurdistan Tealî Cemiyeti Durust bû navê Kurdistan alayê heye. Ve ala Kurdistan ev kelime nikere insan bike be ker bînî. Ta ev qete ew digorinin tarihî taze nivîsîne, felsefeyî taze, famîlya aile mesela li civakê bingehê civak aile ye. Aile tek diçe. Yani ev kese ev siyaset hatiye berê hîn netewî netewiyê Kurdan û ber vî yani qabûlkirinê ala miletek gelek mühim e û yani bêdewletî firsat dide wan. Firsat dide û ev projeyê siyasî belê ne rast e bes heye. Belê. Armanca yani armanca wan çi ye? Yani armanc em bêjin li ku derket? Mesela heya îro dijmin rasterast inkar kir. Ala Kurdan inkar kir. Her tiştê Kurdan inkar kir. Ev dijmin e. Ben dijmin baş dizan, ev zelal. Lê ev kes ku ez behsa wan dikim, vana divê qaşo ez Kurd im û ez Kurdistan dixwazim û ez welatperest im û lê ev tiştekî wisa nav wan da nav wan da yanî tiştekî destekî veşartî hat, destekî tarî hat li ser wan ev rişmendiya ala netewî li wan re dûr xist. Dewletxwastina Kurdistanê li wan dûr xist. Şila Xan dibe ku dibe ku mesela navbera me de yekî derdikeve îro min û te re dibêje ku keko xwe xwişk û bira ez ala Kurdistanê ez qebûl nakim divê ala Kurdistan em naperezînin. Çima ne baş e nizam ala Kurdistan neteweperweriyê kevne nizam şey dibe ku bibe lê em çawa qebûl dikin? Dibe em qebûl nekin. Yani dibe ku yekî xwe şaş kiriye dibêje. Sibe du sibe dibêje ez Kurdistan jî naxwazim ez Kurdî jî naxwazim. Dibe. E divê em qebûl nekin. Yani eger ku em jî qebûl bikin li vir em jî tawanbar in. Yani em jî tev li wan tawanbar in. Yekî xwe şaş kiriye bûye hevkarê dewlet nizam çi çi her tişt ji bo daxwaza dewlet çê dike. Ev ê ku cem wan qaşo sempatîzan û welatperest ew çawa çawa qebûl kirin? Yani psikolojiya wî çi ye? Çawa meriv dikare ala xwe red bike? Yani psikolojiya wan çi ye? Tamam ez dewletê fem dikim, hemkarê dewletê fem dikim. Ew Kurd yanê hîn jî dibêjin ez welatperest dîsa jî wala qebûl dike. Psîkolojiya wan çi ye yanê? Çi psîkolojiya wan? Ya tu çi dibêjin ji bo vê mijarê? Gelek tiştekî ecêb e rastî. Ev yani nabe taban yani rast dibêje. Lê dagirkiran yani dagirkeran ev xelkê bindest in. Ev asimîle bûne, min gotim akademiyê van heye, ev berê de mektebê van heye yani ev normal e. Yani ev hîn ev yani sınıf mücadelesi mesela proleterya ne znam çi ev meseley siyasi her tim bo hîn hakkı milli Belê netewî dikeve ber netewî. Ev derdixin tiştekî yani her tim meşgul dikin ke ev işi Belê. İşê van ev ev ke xelk bire asimile bibin, bire kemtir ev alaka bibin, ev ekonomik sıkıntı yani mesele kar dikin, mecburin kar bikin, birsi diminin, zindan heye, birsiyet yani yekem dagirkeren ev be kuvvetin û duem em parça bûne. Her çar parça jî siyaset cuda heye. Her du ev her du hoyên yani ev bu me müşkile ye bi rastî jî yani. Ya serbest heye. Alekî din de jî mesela ev dîsa ev eynî der û dor dibêjin ku carna behsa yekîtiya netewî dikin. Dibêjin divê Kurd werin ba hev yekîtiya netewî çê bikin. Ev jî şaş e, ecêb e. Yekîtiya ne tu ala yekîtî qebûl nakî, tu Kurdistan wek miletek qebûl nakî, tu mafê dewletbûna Kurdan qebûl nakî, ê tu carna min re dibêjî werin em yekîtiya miletê Kurd çê bikin. Ez çawa yani yekîtiya miletê Kurd di bin ala netewî çê dibe Şîlan Xan yani gor ku me xwendiye li dinyayê hemû welatên bindest hemû welatên bindest ji bo yekîtiya xwe netewî li bin ala yekîtî çê ala xwe netewî çê kirine. Yani em Vietnamê dinêrin, ev welatê Latîn Amerîkayê dinêrin, ev welatê kolonyal dinêrin, dixwînin me xwend yani wana hember kolonyalîstan şer kir, şerê netewî çê kir, wana eniya xwe çê kir, yekîtiya xwe çê kir, li bin ala netewî de çê kir. Eger ku tu partiya te bibe jî ew ala te bin ala netewî de bû. Yani ne ser ala netewî de bû. Em bêjin ê Vietnamê, ala netewiya Vietnamê li hemû partiyan dikir hembêza xwe. Li bin wê ala netewî de Partiya Sosyalîst hebû, li zan çi hebû, çi hebû, ev jî hebû. Li ala wan li bin ala netewî de bû. Ê hûn ala netewî red dikin, qebûl nakin, ê îca jî dibêjin werin em yekîtiya netewî çê bikin. Gelo em yani çawa çê dibe? Tamam em werin yekîtiya netewî qebûl ji bo çi yekîtiya netewî? Armanca xwe ji bo netewî, rizgarbûna netewî. Ê tu qebûl nakî? Yani tu ala netewî qebûl nakî. Ez çawa bêm bal te yani? Tamam ez werim bal te. Ê tu yekîtiya netewî ha. Alekî din la jî em hatin ba hev. Ji bo netewî me rizgar şer kirin. Ji bo çi? Ji bo dewletbûnê. Ê tu wî jî qebûl nakî? Ez çawa yani ez çawa werim ba te yani? Gelek tiştekî ecêb e yani. Ev îşê Kemalizm e. Ez Mustafa Kemal Lenin ra dibêje ez komünîst im. Lenin mezintirî halikerî bo Atatürk dike. Belê. Çi avane meşgul dike dibêje min devrimcî min şoreşger im. Vane dibêje şoreşgerin ev civînê netewî tey birete. Ev kî bejder dibe disk nezam çi ye disk nezam kadın ev guwarê jin. Nîşan da 20 jin ev komeleyê jin ê Tirkan hemû tem bo kongreyê Kurdan. Belê. Ev netewî nebe. Tu netew yanê meşgul dikin yanê ev dibêjin ki em dixwazin ev em nizanin nixwazin. Belê belê belê. Yani em dixwazin em Kurd in. Yani direkt belki ev ki Kemalizm û Jakobinizm Jakobin ev mejê van ev ye meşgul dikin. Car bo netewî tiştek nekirin ev 40 sale tu tiştek bo Kurd nekirin. Û paşê çi bû dizane? Kurdiyet ev partî jî fes kirin. Kitle Partisi. Belê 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 belê. Partî bo in bû LGBT bû bo jin bo zarok bo nezam apartheizm bo her tiştek bû bo Kurd nebû. Kitle Partisi. Yani avan tucar bo netewî xizmete ver nebû û ev paşê bo Kurd ev xelk bo rant ev belediye qazanç kirin 150 belediye 80 milletvekili ev yine mesulü parlamento bûn û hendek tu zanê hendek ev çi Belê belê belê. Û negotin afû biborin jî nekirin. Recep Tayyip afû digot. Yani 150 belediye heye. 80 milletvekili yani veziri parlamento heye hîn hendek kirin. 10,000 kes kuştin. 4 milyon Kurd bar kir. Hiç xelk dîsa jî li hîn sanduk dîsa avan dan. Çünkü avan jî ya Kurd fakir e bi rastî bêçare ye. Dîsa rêya xwe dan û dîsa Selahattin û Selahattin. Selahattin dîsa jî yani wisa ye ev mejiyê van şuştine bi rastî. Belê. La yani bibare yani mesela tamam ev jî tiştekî dire lê ev kesê ku ala Kurdan qebûl nakin ala Tirkan qebûl dikin. Yani eger ku bigota em ala tun netewî qebûl nakin an jî dewlet bûyînin ji bo hemû kes xirab e hemû welatan miletan xirab e me hingî fem dikirin. Lê tiştek ku balkêş e vana tenê ji bo Kurdan dibêjin. Tenê dibêjin. jî welat dixwazin bo Filistînî bo Kurdan welat jî dixwazin. Û Selahattin dibêje min muşkileyê min bo alayê Tirkî tune ye. Walla muşkilê min hebû. Min zarok bûm. Zarok bûm alayê min alayê min alayê Tirkî min ev bilind nakim. Zarok henek dikir û ev dikirdin bo min hirs dikirin. Ka alayê to? Ka nîşan bide nexşê te li kî derê ye? Bo min problem alayê Tirkî. Min zarok bûm. Bi rastî min aciz dibiyam, xem dixwerdim. Kîngê Mesut Berzanî li Ewropa nav cemiyetê netewî ke ala Kurdî min dîtim, keyfê min hat û alayê Kurdî dan Berzan ew kurê min. Berzan gotibû ez Kurd im, navê min Berzan e, ev e jî alayê min e. Li mekteb Swêdî hemû çapler lê dan. Ê em çim li Tirkiye min îş alayê xwe min nîşan bidim. Yani bo dem partiyê dem bo Kurdê avan ala problem niye. Boy me problem e. Min îş dixwazim alayê xwe bilind bikim. Bi rastî Kek Mesut zor ev e bo min şad û perwerder yani bi rastî alayê Kurdî li Ewropa û li Amerîka li İngiltere ev bû em yani şahsiyetê me ye. Belê, belê, belê. İnsankî me ye me em û men ev bûn. Şad bûn. Yani em mesela em bêjin îro ev kesê ku ala Kurdan qebûl nake dîsa ji xwe re alkî girtiye. Ala wan jî hene ha. Ala wan jî lê ala wan ne ala kes nizana çi ale. Mesela em rojava mesela rengê belkî min ev dixwastim bêjim rengê van jî mesela rengê me sor spî ev şîn ê evan ev kirine soluk soluk yani bê rengê kirine. Belê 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 belê. Ne dibêjin em ê alayê Kurdî ye ne ev xelatî ye ne zam çi ye yani xelk ev dikin şaş dikin. Mesela peşmerge li hemû dünya peşmerge prestîje hebû. 74 li hemû cerîdeyê. Guware Ewropa pêşmerge ev kirin dizane ev piştî aşbatan ev lingê xwe yan girê dabûn û ev hîna li hemû Ewropa popûler bû. Xwe yan pêşmerge nekirin gerîlla kirin. Ev gerîllayê evan û ê Filistînî gerîllayê xelk nebû. Yanî navê gerîlla jî xirab kirin. Navê hevaletî xirab kirin. Helperkî dikişin li hevalê xwe hevalê wan li hundir dikujin. Em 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 ev şoreşgerî jî niye. Bo şoreşgerî em men sund dixwerdîn em bo heval xwe men davetin barê hîn çek yani xwe men davetin nav agir bo heval xwe men. Hevaletî xirab kirin, gerîlla xirab kirin, alayê Kurdan dixwazin xirab bikin. Civakê Kurd, aile xirab e. Malbat xirab kirin. Malbat xirab e, ala xirab e, ziman xirab e. Tirkiyetî hemû Tirkî lê qandîl Tirkî dixwînin. Fêr dibin. Belê belê. Yani mesela ev Hevan îşê van, mîsyonê van Kurdiyetî tek bir biçin. Îro ye me jin îro îro roja ala Kurdistanê ve roja pîroz e em dinlerin ev kes dîsa jî yani ne ala Kurdistan darbe dikin ne jî pîroz nakin yani pîroz nakin li dijî ala Kurdistan disekirin lê ala Tirkan û e alayê dijminan qebûl dikin. Mesela Rojava îro done pê rêveberê Rojavayê Ala Sûriyeya nû qebûl kir. Ala Sûriyeya nû qebûl kir. Wek ala me ye. Hêta baş e. Lê tu çima ala Kurdan qebûl nakî? Tu ji xwe re dibêjî ez Kurd im. Tu çima ala Kurdan qebûl nakî? A yek, a du di jî hemû alê miletan re hurmeta me heye. Lê divê ew jî hurmeta wan jî li ala me de bibe. Eger ku kesekî dijminetiya min û ala Tirkan û nidan tune. Lê eger ku ev ala me qebûl neke, ala me re hurmet neke, ez jî ala we re hurmet nakim. Çima hurmet bikim? Al ev e. Al remza netewî hemû miletan e. Çawa ku ala Tirkan û nizam Ereban û nizam Yunanan, Yewnanan heye, hurmeta me ji wan hebûnan heye. Bela dinya alem jî ew jî hurmeta wan ala Kurdistan be. Lê Tirkiye nijadperestên Tirk û ê Fars û Ereb ala Kurdan hem qebûl nakin hem jî hurmet nîşan nadin. Ez çima hurmet nîşan bidim? Ez hurmet nîşan nadim. Yani mesele qebûlkirina hemû alan û hurmet nîşan dayîn e. Lê biqabin Tirkî û Ereb û Fars Yani nijadperestên wan ala me hem qebûl nakin hem jî hurmet nîşan nadin. Wekî din tev li wan ev kesê ku me got qaşo bi navê Kurdî welatparêzî Kurdî em jî ew jî hem qebûl nakin hem jî naxwazin al yani darekin hem jî naxwazin yani ala Kurdî em nîşan bidin. Keko eger ku tu ala Kurdî naxwazî nîşan bidî Hurmet neke ez çawa te re bêjim tu welatperezî ez çawa te re bêjim ez werim ba te em çi bikin yanî. Beriya her tiştî al ne ê yek partî ye ê filan kes ye ê nizam navşe ye ê miletekî ye ê ne ê malbat ye ne ne ê Barzanî ye. Ala Kurdan li 1920 sal hatiye afirandin yani entelektüelê Kurd hatine çek biya afirandin hemû welatan de jî wisa hatiye afirandin. Yani û entelektüel hatine ba hev li dîrokê de ala xwe nîşan daye, şekil daye û afirandiye. Dema ku hat dem ê Kurd ê Tirkan re tu tiştek nabêjin. Ê Kurdan re tu dibêjin na ez ala Kurdan naxwazim ne ê bajar ê bajar ne keko ê Kurdan e. Ew ji re baş dizanin, ew ji xwe re mahane dibînin yani. Mesela ev e Şîlan Kan. Ez pirsa min ev e bû ku îro li gelemperî Kurdistanê welatparêzên Kurdistan gelo çiqas xwedî ala xwe derdikevin, hişmendiya ala netewî çiqas e li gor nêrîna te? Valla kem e yani bi rastî te rast dibêje yani bi tesirê Kemalizm û Jakobenizm bi rastî yani asimilasyon ev dagir. Polîtîkayê dagirkirin yanî ev kasa zextê van mezin e. Belê, belê. Yani kemtir bûne û bes ev jî yani ev jî muşkile neye. Yani insan welatê xwe ke hez dike, alayê xwe jî hez dike û bilind dike. E tabii referandum ke bû. Tabii hemû em dibêjin 50 milyon, 60 milyon. Tabii nabe, ev mümkün niye. Referandum bi. Yek kes jî ke ev bike kî me hez milyon milyon û zêdetirîn em dîsa jî ala Kurdî bilind dikin û Kurdistan welat me ye û yani welat welat hezkirin ala hezkirin lay me namire yani. Min min me be quwet e İran yani. Li vir ez dixwazim tiştekî nîşan bidim. Temaşa me yekî hêja Ferhat Alîşêr dibêje ez vera rica dikim xelat te kesî bloke neke. Keko em kesî bloke nakin. Em hemû fikir û raman re hurmete me lê fikir ne kifir. Em kifir qebûl nakin. Em bê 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 fikrî ti qebûl nakin. Êkî me re nivîsandiye hûn merivê dolarê nin. Ê ez çi bêjim? Merivê dolar in. Yani em em merivê dolarê nin. Yani ez ez çi bêjim? Yani ez çi bersiv bidim? Bêguman yani li vir fikir tune, li vir raman tune. Me rexne bikin lê bila rexnekî rexna we bila fikrî be, bila tijî be. E hûn merivê dolarê nin. Hûn nizam hûn nizam kî nin. E em çi bikin? Fikra wan jî tune keko ji bo wê em nikarin we vana tev vana mijxul bûn yanî wekî din ser sera ser çawa kî çi dibe bile bêje hemû fikra ve kere hurmet me lê kifir em naxwazin yek du jî divê fikir bibe divê mantiqkî bibe eger ku mantiqkî tune be em çawa tev van biaxifin yanî Spas. Şilan xan devam bike te ku de tu ku de malî devam bike belê. Yani ev yek min gotibûm ev yekemîn da dagirkere de. Yani belê belê. Me dagir bûye yani ev yekem sebebe. Belê belê. Duemî perçebûyîn û ev siyaset ev projeyê devleten ne destê devleten zor nav siyasetê Kurdan e. Û ev dinêrin beşekî mecbûr in. Yani min bixwe navê şer ev şevê İran û Irak min dîtim her du dijmin gelê hev şer dikirin û dihatin qumbela davetin Kurdan. Her roj ev çar parçe dijmin dihatin û qumbela davetin. Yani mecbur ev rê me ke girti dibe ev vekî Filistînî em sed sale vekî ev hîn bûn. Filistînî û dünya dünya hiç faydey bo Kurdan nebû. Rastî dijminê me ne tane Arab û Fars û Tirk e. Dijminê me û ke em bijmêrîn İngiltere ye, Amerika ye, Alman Alman Almanî. Kîngê me referandum kir Alman got na û paşê NATO eskerê NATO got Kerkük meseleyê me ye. Yani Kurd yani evrensel hîne. Yani ne tane cîranê me. Cîranê cîranê me jî dijmin e. Ber vî perçebûyîn û ev dagirkî dagir bir dagirkirin bo Kurd ev du hoyey mezin heye bi rastî. Dîsa jî Kurd namire îdî başûr heye me dil zimanê me nemire. Akademi heye, federasyonu men heye, enstitü heye. Ev tiştene bo me qazance û alay me tu carê alay me yek e, tu carê jî nekeve erdê. Belê rast e. Mesela em bêjin li vir dîsa yekî nivîsandiye Barzanî Barzanî çi kiriye îxanetî kiriye. E keko ev ne mijare mijara du em îro tiştekî ser ala roja ala netewî diparêzin pîroz dikin saya Barzanî ye. Xwe bîr neke eger ku Başûrê Kurdistan neba. Me îro li vê Xelat TV vê rojê pîroze dikiran. Hinkî şerm bikin. Her kes bila heddê xwe bizane. Tu ji Barzanî de çi dixwazî? Hûn Barzanî de çi dixwazin ya? Çi dixwazin çi? Ev zilam emrê xwe heta dawiyê li tev li pêşmerge rûnişt rabû. Tev li wan xwar, tev li xwar vexwar. Dema ku min ji go gora min li wek peşmerge çê bikin. Ne tiştekî cuda çê bikin. Yani ne mijare hûn me didin axaftinê. Em naxwazin biaxifin. Ha, mijar dibe em ser bazen diaxifin. Ez ne kesayetî me, ez tabuya tabiyê min nîne. Ez Barzanî Hesencî Husêncî nirim ez ji bo xwe dibêjim. Ez Kurdistanî me. Lê em ev kesî ku Ji bo Kurdistan jiyana xwe de hurmeta me jî wan heye tu kes nikare ji cem me heqaretan bike. Kîjan partî dibe bila bibe. Yani îro li Kurdistana Başûr de tenê ala Kurdistanê li wir darde kirine. Tenê li wir fermî heye. Lê eger ku wir tune me çi dibikiran? Heya îro nîjadperestê Tirk me re digotin ka dewlata we hûn dibêjin em Kurd in ka dewlata we dewlata we tune. Îro nikarin viya bêjin. Îro em dikarin bêjin aha ji dara dewleta me, aha ji dara alaya me. Yani hinkî meriv berpirsyarî biaxive. Hinkî meriv çi go bila devê xwe bi hinkî kontrol bike. Îro eger ku em ji ala Kurdistanê pîroz dikin, saya Başûr li wir tenê fermî bi fermî bi azadî Kurdistan partiya ala Kurdistan darbe kiriye. Mixabin yani hinkî meriv divê hedê xwe bizane. Ke Şilakan kelem ke yani ez naxwazim mijar bibirim lê carna meriv dibe axafandin axaftandin. Yani mecbur dike. Yani mijar ne Barzanî ye. Lê tu kesê nikare Barzanî hakaret bike. Çima îro saya wan de em li vê rojê pîroz dikin. Ev jî rast e yani. Eger ku ev tune ba em çawa pîroz dikiran? Bejin na kerem ke Şilan. İşte eve işte müşkile eve ye. Ev mejiye mejiye Kurda tek çüye. Belê belê belê. Yani nane tana Mesut Barzani. İro eğer alayı Kurdi ala rengin bilind dibe sayı Mella Mustafa Barzaniye. Tu kes Ev müdahale, mücadeleyê Mela Mustafa kesek nekiriye. İşte nizanin. Eğer tu 24 saat Kemalizm, Kemal û Jakobenizm tesirî van ke bimîne, tabii xeber hêj van tune ye. Ev dê ev pêşniyarê min ev heval e heye ku bira bi rastî bixwînin. Ev niha Tirkî jî evan nivîsandin. Jiyanê Mela Mustafa bixwînin. Belê belê belê. Bi rastî tu kes ne Mustafa Kemal, ne Lenin, ne Che Guevara, ne ev li Afrîka weke mezin dikin ev Stalin, ne zam kî li Afrîka jî mesela Mandela, Mandela jî digot ku Kurd Mela Mustafa. Yani Kurd bo Mela Mustafa qarz qarzdar in. Ev heval bire Mela Mustafa bixwîne. Jiyana xwe ev kanserê kanserê bo xatirê Kurd bûye. Yani bi rastî serek û mezin Mela Mustafa ye. E nizanim hêja wan tune ye. Ev Latin herfê Latinî Mustafa Kemal ev serê van şişt. Herf ku herf ke ev qetlîamê Tirk bire xelk nexwînin. Ev tarî ye dîrok û dirok û derev nivîsandin. Hêja hêja van tune ye. Heval bare barî bixwînin tika dikin bixwînin û xwe xwe kes û kelê xwe tan înkar nekin. Belê. Mela Mustafa, Doktor Qasimlo, Mesut Berzanî bi rastî evan min min serbilind dibim bi rastî. Alayê me şexsiyetê me evan bilind kirin. Berdîn em qarzdar in. Anha eğer alay Kurdî li Hevler bilind dikiriye ev sayeyê ev malbata Berzanî ye. Belê belê. Şilakan. Em hatin dawiya bernameyê gelek ji wek jî derbas bû. Em bêjin gotina te ku tu dixwazî gotina dawî çi ye an jî tiştekî tu dixwazî bêjî heye an na? Valla min gelek keyfxweş im. Li Swêd li Swêd nav zarokim Kurdî ye û her roj hefleke yanî şayî şayîke dibe alayê Kurdî û zarê min navê xwe yan dibêjin û îro Berzan got nava min Berzan e Alayê min ala rengîn e, welata min Kurdistan e. Min çimkî ev min travma şandibûn li min zarok bûm li Tirk ev hîn dikirin min gelek travma şandim ev meseleyên netewî. Îro serbilind im û îro jî bo hemû Kurd û Kurdistaniyan pîroz be. Gelek spas Şilaxa ji bo beşdariya te û ji bo nirrê te hêja. Ez dîsa spas dikim. İnşallah em dîsa carekî din, bi carekî din dîsa em tên ba hev. Ez dîsa leyla te guhdarî dikim. Gelek spas dikim. Min spas dikim. Temaşevanê hêja em hatin dawiya bernameyê ev roja îroyê pîroz ez dîsa we hemûyan pîroz dikim lê dîroka ala netewî û giringiya ala netewî çi ye çi nîne Şîlan Xan hinekî li ser axifîn. Lê îro roja ala netewî ye lê em ser ala netewî me pîroz kir û em dixwazin pîroz bikin bi vê hişmendiyê pîroz bikin lê hîna jî hinek kes hinekî derdor hişmendiya ala netewî nîne û giringiya ala netewî baş fehm nakin. Lê dema ku ala netewî cara yekemin cara yekem li bi fermî Mahabatê bajarê Mahabatê de li şaredarê Mahabatê hat talikandin piştî piştî Mahabatê piştî şandina Mahabatê de dema ku dadgehê de Qazî Muhammed Nemir li dadgehê de hatibû dadgehkirin li wir tiştek gotibû. Gotibû ku ala netewî ku îro îro hûn li vê dadgehê li vê awaniyê li dadgehê me tawanbar dikin wê rojê bê li ser vê qonaxê ser vê awayê ala netewî wê darbe be û bê aliqandin. Min ala netewî radestê Mistefa Barzanî kir. Mistefa Barzanî ala netewî li der û çiya bi çiya, bajer bi bajer, gund bi gund xwe de digerine. Wê rojê bê ez bawer dikim ki ew ala netewî li ser li Kurdistanê tê daliqandin. Ev gotin û daxwazê Qedî Qazî Muhemed pêk hat. Pêk hat. Îro li Başûrê Kurdistanê de ala netewî li Başûrê Kurdistanê de bi fermî bi azadî pêk hatiye û hatiye daliqandin. Ev jî ji me re tiştekî gelekî dirokî ye û gelekî baş e lê em dixwazin ew ala yekîtîkî netewî ku li Başûrê li bi fermî bi azadî hatiye daliqandin seranserê Kurdistanê de belav bikin Seranserê Kurdistan de hil bidin. Ev jî erkê me hemû welatparêzan e. Ji bo vê heşmendiyê vê heşmendiyê ji hemûyan spas dikim û dîsa ji we re dibêjim ala roja ala netewî me hemûyan pîroz be. Wê roj kî wek Başûr, Bakur jî û seranserê Kurdistan de ala netewî wê bê daliqandin. Xêr û xweşiyê re bimînin.